Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mihriban, temaşevan û guhdarên Boyer FM, silafê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdkerîm rojane ez bora me gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Rojane em bora mijarekê gengeşe dikin, nîqaş. Hûn jî Li me temaşe dikin li ser li ser ropela Facebookê ya Zgeha Bûyer FM Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 ê bixwazê tevlî me jî bibê sernamra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re li ser nemra 093 82 80 81 Çar. Ê li me temaşe dikin ji dervî welat serweşana zindî, hûn karin diriya komentekê re, te'lîqekê re hûn pirsa xwe ji me re rê bikin û em ê bersiva we bidin înşeallah. Ana berî em derbasî mijarê bibin, navbereke kurt ez li we divegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Em ketine dehkê talî ji Remezanê de. Hêviya me ji Xwedê Teala ye ku bi me re nimeta xwe ser me temam bike ku em karibin va çend rojê me yî yanî teqrîben heftîk me înşaellah me em wa jî bi silametî û bi xêr û bi taet em derbas kin. Xaseten ino di va roja de şevekî gelekî giring e, gelekî muhim, şeva Leyletil Qedrê, Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Ve ma edrake ma leyletul qedrî, leyletul qedrî xeyru min elfî şehr. Taban weke di ehadîsê pêxember de hatiye aleyhî selatu weselam, ino di va dehkê talî de ye û di rojê ferdî de ye. Îşev weke îşev şevek ferdî ye. Fe yanî însanê misilman herîs bê di va rojê talî de ser Leyletil Qedr ew ino rabê Leylet Qedr. Xeleka me îro ji silsîla adaba ya ku em her roj mijarekî em bora pêşkêş dikin edeb zewc ma'a zewca ino zilam çawa bê pîreka xwe re yanî mêr bi pîreka xwe re bi jina xwe re çawa bê. Fe destpêkê Xwedê Teala gotiye, Ve min ayatihi en xeleqa lekum min enfusikum ezwacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahme inne fî zalike leayatin liqewmin yetefekkerûn. Heger tefsîra ayetê heger ku mewdû ne gelekî muhim bana û xutûreta mewdû nebana, Xwedê Teala nedigot inne fî zalike leayatin liqewmin yetefekkerûn ew kesê ku Tefkîr li cem we heye, bi mewdû'a difikirin, yanî bi aqil in, zane ne. Fe meselê heyatê û jin û mêratî, eleqeta zewcî, ev heqîqeten aqil jêr divê û atîfe jêr divê û gelek yanî hiqûq û wacîbat jêr divin heta ku heyat istimrar bibe. We îlla Wextê ku em hey ji va hiqûqa wacîbata nebin wê heyat ew wê întîha bibe di nav wê usrê de ew di nav wê ew eleqeta jin û mêr de. Fe yanî subhanallah Xwedê dibêje we min ayatîhî ji ayatê Xwedê Teala en xeleqa lekum min enfusîkum ezwacan lîteskunu îleyha yanî ji nefsa tebîeta we ji nefsa cinsê we ê beşerî Xwedê Teala pîrek çêkir lîteskunu îleyha Fe ew sekenin yanî bi mana ew sek pîrek istiqrara, tumenînîne, rahete weke Xwedê di ayetke dî de gotiye hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehun. Fe îzen yanî pîrek di heyata zilam de tiştek gelek muhim e û însan bi tebîeta xwe yanî el-zeker yemîl île el-untha wel-untha temîl île el-zeker ev fitreta Xwedê Teala kiriye di însan de. Fe însan yanî muhtac e ku bizewce elaqetekî çêkê, elaqetek muqeddes e di îslamê de yanî ne mucerred yanî nezwa abîra ye wele mucerred elaqa şehwanî ye heywanî ye na na na. Yanî eleqetekî muqeddes e mesela hiqûqê wê hene, dewabtê wê hene, îltîzamatê wê hene. Ne hema wilo yanî mucerred ino ji bo şehwê ye û wela di dewa hij hevdû kir û em ê hevdû bizewicin û îde pey re. Gelek terettubat hene, gelek mesûliyat hene, gelek wacîbat têne xwestin di vê eleqa henê de. Fehunne sekenun lekum we entum sekenun lehun. Liteskunu ileyha we ceale beynekum meweddeten we rahme. Subhanallah yanî însanek belkî carekê pîrekekê tênê dizewicê ne ne ji ehlê wî ye û ne ji heta belkî ne ji eşîra wî ye û belkî carna heta ne ji zimanê wî ye belkî ne ji wê welatî timamî ye bes te dît gihane hevdû subhanallah ew insana xerîb dibe eqrebun nas ji zilam re eqrebun nas ila qelbi recul. Belkî heta ji ehlê wî bêhtir. Ew diya wî ye ku ew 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 20 sih sal e 40 sal e wî xwedî dike, bel ew pîreka xerîb ku ev nûka erifiye serê û zewiciye pê wê bibe nêzîktir jê re. Ji ber wilo yanî ev eleqeta henê eleqetekî yanî xutûretayê heye di îslamê de û û eleqetekî muqeddes e. Xwedê ji me xwestiye ino di vê eleqetê de Xwedê gotiye we aşîruhunne bil ma'ruf. Fe in kerihtumuhunne fe asa en tekrehu şey'en ve huve ve yec'alallahu fihi xeyran kesîra. Fe izen Xwedê Teala emrê me kiriye ino em muaşera we başî, bi qencî bikin. Muaşera başî got ser du tişta ye, el rifiq we el xuluq el hesen. Exlaqê te pêr baş bin û tu pêre yanî الرفق رفقا بالقوارير وەک پێخەمبەر گوتی علیه الصلاة والسلام. ف مطلوبە ژ ئنسان نو معاشرە پیرەکێ باشی و ئیلا وەختێ کو ت نەخەرجی ت نەخەرجێ زەواجێی و ت نەخەرجی کو ت معاملە ڤێ پیرەکێ بکێ و ت قەدرێ وێ بگرێ و ت بالاصل نە زەوجە وێ ژ مالە باڤێ دەرنەخا. ژ مالە باڤێ خۆ دە موعەزەزە موکەڕەمە جەم سنگا دێ حضنا دێ و باڤێ خۆ دەیە. وەختێ کو تە دکێ خۆ سەر تە دکێ. تو وەرێ ڤێجت ئیهانە وێ بکێ خۆدێ نا نەولۆ گۆتیە گۆتیە وعاشروهن بالمعروف. و پێخەمبەر گۆتیە علیه الصلاة والسلام استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقنا من ضلع أعوج وإن أعلى ما في الضلع أعوج ما في الضلع أعلاه إذا ذهبت تقيمهن كسرتهن وإن تركتهن لم يزلن أعوج. فحياج ووري استوصوا بهن خيرا. خوش کاتی هێدیکە بحکمە بزانەبوون یعنی وەک یعنی پارسوێ خوهرە کو هەرێ ت بخوازێ ڕاست بکێ تێ بشکێنێ. چلۆ وەختێک و بعنف بێ و نەب خۆشکاتی بێ نەبزانەبوون بێ. ئەمما وەڵا وەختێ تە بزانەبوون و خۆشکاتی تەکرد يعني تي راس بكي وإن تركتهن لم يزلن أعوج. يعني هەر لو طبعك پیرەکێ دە هەیە يعني دوێ مەرۆ بقەنجی باشی تعاملێ بکێ. پێخەمبەر دبێژێ عليه الصلاة والسلام اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بكلمة الله. فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. اتقوا الله في النساء. حياج ووري پیغمبر عليه الصلاة والسلام يعني وصيتاوي آتالي بو جبريا وفاته قد استوصوا بالنساء خيرا استوصوا بالنساء خيرا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي دبي الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. يعني دنيا متاعك وكد بسلعك غرضك وباش غرض أو سلعة دوي, دوي علاقته ده أو دوي دنيا ده أو بيركا صالحة. بيركا صالح شلو؟ بيركا صالح بيخمبر قود عليه الصلاة والسلام خير ما يكنز المرء المرأة الصالحة. إذا نظر إليها أسرته. وقتك ليه ميزان لنري ويكيف خوش بكي. وقتك أمر ويكر إذا أمرها أطاعته وإذا غاب عنها حفظته في نفسها وفي ماله. ناموساوي حفظان وهيج مالي هبو. فأبناء المرأة الصالحة أبناء باشي وقت كنزك المرأة الصالحة كنزك ده حياتي ده وحياة إنسان ده. پیغمبر گوتی عليه الصلاة والسلام أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أخلاقا وخياركم خياركم لأهله. يعني ايكو هري باشوا ايكو أخلاقي باشن ايكو باشوا ايكو أهل خور باش به. Û pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, Xeyrukum xeyrukum li ehlîhî we ene xeyrukum li ehlî. Ê baş we ê ku ji ehlê xwe re baş bê û ez ji we timama bê baştir im ew çêtir im ji ehlê xwe re. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, Inneke len tunfiqe nefeqeten turidu biha weche Allahi illa ucirte aleyha. Yanî çi nefeqa te bikê te ecir ji te re tê. Fe hinek belkî bêjin wela yanî ew nefeqa ku ez ser zarokê xwe dikim ew ez dikime devê zarokê xwe de belkî ew ne ecir ji min re nayê. Na, Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam yanî nefeqa herî baş Ew luqma ku tu dixê devê ehlê xwe de, ew devê pîreka xwe de. Pêxember aleyhî selat we selam got tu me'cûr î ser wê ne û got xeyru luqmetin tada'uha fî femî ehlîke. Xeyru luqmetin luqmetun tada'uha fî fî ehlîke. Wek Pêxember aleyhî selat we selam da xuya kirin. Zilamek hate cem Pêxember aleyhî selat we selam got ya Resûlullah ma heqê pîrekê çi ye ser zilam? Got ku heqê wê ne enu en tut'imeha Îza caet, wextê ku birçî bû, tu nehêlê birçî bibê. Tu wextê ku cil jir lazim bûn, tu nehêlê tazî bê. We teksuha îza ikteseyte en gotiya tut'imuha îza ta'imte. Tiştê ku tu jê dixwê, tê bidê zarokê xwe û ehlê xwe. Û cila ku tu li xwe kê, tê li ehlê xwe jî kê. Wela tadribil weche. Yanî bi mana nehî kiriye ji lêdanê. Û ya dî la tuqebbih. Yanî la tuqebbih bi mana haşa îhana wê neke, kerameta wê neşkêne, sixêfa nekê de, gotinê nexweş jê re newecihêne, ehlê wê kêm neke, tiştê dilê wê bişkênê neke. La tuqebbih û ya dî jî got la tehcur illa fil beyt. Wextê ku xîlafek çêbû, Yanî xeydek çêbû, ne manaya wê tu dev ji malê biqerê û tu bê wela ez ê çim deverek dî, na. El-hecr fil-beyt, tê wê bihecirênê di malê de. Heta yanî ji bo xatirê kes bo nehsihê, esrarê malê dernekevin weke aniha çawa wê di adaba de merwerê. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, hinek hene wilo vê hedîsê xelet fêm dikin, digotiye rifqen bil-qewarîr. Qewarîr yanî wek çi pîrek wek şûşê ye yanî ku şikest nema dije birê. Fe hinek hene me'lesef yanî dibê eleqata pîrekar çêdikin dibêjin rifqen bil qewarîr pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam. Exî pîre pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye rifqen bil qewarîr gotiye qarûrata tenê ne ya xelkê tu eleqê te ji ya xelkê nîne eleqê te ji ya te heye. Tu hej pîreka xwe hebe tu na eleqê te ji ya meselen wê derbasî telîfonê bibê Meyzanê wa meselen pîrek ke daniye halek daniye wê murasela wê kê. Wela min dît belkî tu acizî tu te'banî ka çi mesele û çi xêr xêr e. Yanî ino temhîd kê ji bo eleqetekî ne şer'î vekê ew eleqetekî ne di rê de vekê. Rifqen bil qewarîr qarûrate tenê şûşate tenê ne ya xelkê. Û pêxember gotiye aleyhî selatu weselam inneme nîsa'u şeqaîqur rîcal yanî ewna Wek di sefê we de ne hûn jî fe istewsû bihinne xeyran. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam inne li ehlîke aleyke heq. Taban hiqûqê pîrekê ser zilam du qism in. Hiqûqin maddî hene û hiqûqin manewî hene. Taban îro mijara me ser heqê pîrekê ser zilam. Sibe înşallah heger em man sax mijara me ser Heqê zilam ser pîrekê. Yanî ji bo xatirê zilam dilê xwe negirin hûn bê wela hûn bes heqê hûn behsa heqê pîrekê dikin. Heqê pîrekê ser zilam madî hene û manewî hene. Heqê madî ewel çî mehr. Mehr jêr dikevê tê mehrayê bidiyê de. Ew mehr çi ye di îslamê de? Ew mehr weke dibê husn nîya ye. Ino meblexeke ew tiştekî madî ye. Zêr in. Tiqedimê nişpîreka xwe re ev urbûn mehebbe û ino ez sadiq im û niyetem safî ye ku ez dixwazim eleqetekî paqij û eleqetekî şer'î ez vekim. Feîzen mehr ji heqê pîrekê ye. A di duwa ino nefeqê ser bike. Piştî tu wê anî ew berî ku tu wê bênê tu zanibê ino nefeqa wê tu qadir î ku te jê re biqedimênê. Seken tê jê re biemnênê, tê ne wê bixê ne wê li şar'ê bihêlê yan tu wê bixê bin kona de û li devera bê, li malê xelkê bê û li ber devê derî xelkê bê. Tu nikaribê nefeqê ser bikê û tu sekenekî jê re biemnênê, sewaen tu jê re bikirê wele tu kirê bikê, elmuhim metlûb ji te seken şer'en ev ji heqê wê ê şer'î ye. Wextê ku pîrekî gelek bin jî metlûb e şer'an ino yanî zêdeyî yekê bê edl di neqebîna we de bikê û mesela hiqûqê dî ji xwe hiqûqê manewî ne husn el muaşera û tu baş bê ji we re û tu baş bê ji we re. Ema adabê ku têne xwestin adabê heq zewce ale zewc adabê neqebîna jin û mêr de ê jin ser zilam ewelen ino te ev eleqeta hate çêkiriye taeten lillah bes ne ji bo xatirê ino wella yanî şehwe welle nizwa wek me gotî taban ew jî tê de heya şehwe pê îşba dibê ev ev ne welakin ber nebê hedefê esasî pêxember çi gotiye aleyhî selatû weselam gotiye ya me'şer şebab men istata'a minkum el ba'ete felyetezewwec ê ku karibê ji we me'ûneta zewacê pêr hebê ji mehrê û ji nefeqê û ji seken bere bizewcê. Fe-innehu egaddu lil-basar ehsanu lil-ferc. Yanî xort heta xort e belkî çavî bi der e û li derve dimeyzênê û îlâ axirî û û digerihê. Wextê ku zewicî xelas îxtîsar kir ser vê pîrekê. Adî Egaddu lil-basar we ehsanu lil-ferc. Yanî ew pîreka wextê yek pîrekayî hebê men'a wî ji fahîşê dike. Şehwa te heye, pîreka te heye. Ema wella wextê ku ne mutzewic bê ew nazewcê ji ber ku eleqetî muteeddid in û şehwa xwe îşba dike birêne ne şer'î ev ne gunehkarî ye. Zewac ji bo wilo jî çêbûye. Fe ino ya Reb ez dizewicim ji bo ez xatirê xwe bihesinênim, ji bo ez nekevime xeletiya de, ji bo ez neçim eleqetê muherrem nevekim ya Rebbî. Ez ji bo xatirê ez usrekî ava bikim, ez siba zarok çêbibin îstimrariya heyatê çêbibê. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Tekaseru tenaselu fe innî mubahin bikumul umeme yewmel qiyame. Bizewcin û bere tekathur û tenasul çêbibê, ji ber ku roja qiyametê ez mubahatê bi ummeta xwe dikim û ummeta min ji hemû ummetê ji miletê enbiyaa bêhtir bin. Edebê diduwa bi pîrekê re El muaşera bil marûf. Xwedê emir kiriye gotiye we aşîruhunne bil marûf. Me got marûf ser du tişta ava dibê. El rifiq Ma dexele rifqu fî şey'in illa zaneh we ma inteze'a min şey'in illa şaneh. Rifq, xweşkatî, bi hikme, bi zanebûn. A diduwa exlaqê hesen, el-xuluqul hesen. Ev va her dika tê karibê istimrarê di heyatê de bikê. We illa ev her du nebin wê heyat mustehîl bê. A sisiya ino Zilam mesûliyetê xwe rajiyê de. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Kullukum ra' we kullukum mesûlun an ra'iyetihî we erreculu ra'in we mesûlun an ehlî beytihî. Fe zilam mesûliyetê te hene. Hinek hene bes weke dibê mucerred nezwe wela teyş şebabî wela kêfayî ji pîrekê re hat ew keçikê re hat zewicî û xilas. Divê tu zanibî sibe îltîzamat hene, sibe divê tu tehemuliyatê kamil mesûliyetê xwe bikî. Mesele ne mesele kirasê kilîlî ye û kirasê bûkê ye û mesele yanî kêfxweşiya lehezatine ye û hew. Ev eleqetekî muqeddes e, eleqetekî ebedî ye. Yani tê wilo bisawirênê. Ê wextê te diçe xiradekî dikirê, tu mutereddid dibê, dibê dibêjin te dibê meqê wê bibê şerîket umra te. Yani ino pîrek şerîketil umra. Eslen ku niyeta te'bîdê di di eqda zewacê de nebê, eslen ew zewac batil e. Wextê ku meselen niyeta wî bê ino wella muddekî Mehkê, salekê û piştre devjê berdê ji esasê xwe de eqid batil e. Fe wextê ku tu tênê îltîzamatê te hene, hiqûqin hene divê te yanî te rajê mesûliyeta xwe. Ji adabê zewacê yanî ino zilam pîrekê re ino heya jê werê hifza sirrê mala xwe bikê. Sir nehêlê kes Heger zilam zilam bê, ez dibêjim ti carî nahêlê ku sirrê malayî derkevê. Carekî xîlafek çêbû, em ketin mewdû de, mesela sulhek bû. Yekî go wala aîla yanî zilam go go aîla wana 100 zilamê wa heye kes nîne vê pîrekê yanî rast bike. Me jêr got me go exî me go xeyo hesê bike zilamek nîne. Tu zilamî tu pîreka xwe rast bike. Ber neqebîna te û pîreka te rast bê ber ev qadiniya tu vê qadiniyayê nelev bin. Wextê ku tu zilam bê tê nehêlê mala sirrê mala te derkevê. Heta ji te werê ew xîlafat çê nabê derkevin. Ji ber ku wextê esrar derketin wê tedexulatê xaricî çêbin. Ku tedexulatê xaricî çêbûn ew eleqeta we ya muqeddes yanî muhata yanî bi halekî wê îxtîraq bibe wê kesin destin kevinê de febitalî ew eleqet hetmen wê bifeşilê yanî. Wê ew eleqet ne nacih bê. Heta istimrar jî bibe wê ne eleqetekî nacih bê. Bes xîlaf çê dibin. Mal nîne bê xîlaf. Welakin wextê ku xîlaf çêbûn heya ji we werê ez hîfazê ser sirrê mala mala xwe bikim ez nehêlim ku xîlafatê min xelk bê bihsin û kêfa xelkê li me werê û destê ji derve bikevin di vê eleqa hanê de. Dibê zilamek carkî yê xortek mitzewce xîlafek neqebîna wî pîrekayî de çêbû. Hineka wilo bihîst got wela kenû xîlafin hene. Feçûn cemê got ka sebebê xîlafê we çi ne, çima mişkilê we hene? Got got wela ev na ev namûsa min e. Ez behsa namûsa xwe nakim. Meyzê sanê bi aqil bê. Nehişt mecal ji war nevekir. Piştî fetrekî ken û tîfaq çênebû yanî ev çê dibe yanî di halatna de di gelek halata de berdan çêbû. Fe nefsa wa hatin cemê got te digot ez behsa namûsa xwe nakim û te sebeb ji me re negot ka va aniha va ne me pîreka te ye û ne namûsa te ye ka ji me re behsê bike got aniha bû namûsa xelkê ez behsa namûsa xelkê nakim. Fe îzen wextê zilam zilam e. Ya dî ino wextê ê zilam divê munsif bê. Ino pîrek tewequ neke tu pîrekekî kamil tu bibînê. Xwedê dibêje wela tensewul fadle beynekum yanî bi mane ino tiştin te yê baş wê hebin, tiştin wê jî wê ê baş hebin, tiştin te kêmanîn li cem te hene, kêmanîn li cem wê hene we hakeza yanî hûn ê rajin hevdû. Hûn ê tehemuliya hevdû bikin. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, La yefrîku mu'mînun mu'mîneten in keriha minha xuluqan en yu'cîbehu minha xuluqan axer. Yanî dibêje yek ji we dev ji pîrekê neqerê ji ber ku wela tib'ekî wê nexweş heye. Yanî heger exlaqên wê ne baş hene, wa tiştê ne baş bide xatirê wa tiştê baş. Tiştên wê baş jî hene. Kes kamil nîne. Tu ne kamil î û ew jî ne kamil e. Xwedê gotiye wela tensew el fadla beynekum. Tewasul gelekî muhim e. Di mesela jin û mêrîtiyê de ino zilam û pîrek divê tewasula we bi hevdû re hebe. Yani ne weke dibe her yek di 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 cewîke cewekî de dieyşê ne. Ve innema usra Yanî ser me ferz dike ino tewasula me qewîn bi hevdû re hebe. Maalesef hinek hene yanî eleqetê we ê xaricî qewîntir in ji eleqetê we ê daxilî. Mesela eleqetê wî bi hevalê wî re wala bi dostê wî re qewîntir e. Yanî ji ber wilo yanî çêbûye ino pîrekê gotiye xwesika çawa tu ji hevalê xwe re Tu çawa qenc î û çawa tu ji hevalê xwe re tu wilo fidawî û tu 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 gelek wextê xwe tu bi war dayê tu bi war derbas dikê xwesika nîvê wê ew riba vî tiştî te bi me re jî te kiribana. Yanî ma'el esef fe tewasul di dimnê malê de neqebîna jin û mêr de wala neqebîna usrê de gelekî dirûrî ye. Ew ew tewasul divê wilo bi hiniyet bê, mewedet hebê, letafet hebê. Yanî ez eqliya pîrekê min nas kir, ji çi aciz e, ji çi bêhnayê teng e. Divê ez û hîwar, heya ji we werê hîwar. Ji ber çi? Yanî îhsaîk min dît, îhsaîk dibêje, dibê serê sedî zêdeyî 80 Ji halatê talaqê ê ku çêdibin ji ber ku hîwar di navbera jin û mêr de tune ye. Fe wextê ku xîlafek çêbû û me got mal nîne bê xîlaf, wextê ku rûniştin ala tawiletil hîwar ka were kerem ke yek do sê ez ji ve aciz im yek do sê tu jê aciz î em nakin fe em ê bitefqin. Fe bi hîwarê Mero digihê hevdu. Ema wela mucerred ez aciz bûm. Zilam rabe pîreka xwe berde wele meşakila bixulqîne û mezin ke û xelkê derbasî mewdû bike na na na. Meyzênin. Yanî Xwedê Teala çar xutuwat dane me beriya ku tu bigihê mesela talaqê. Ewelen gotiye fe'îzûhun, nesîhê li wa bikin. Ya dudowa gotiye fehcûrûhun fil medaci. Ya sisiya gotiye fadrîbûhun. Ya çara gotiye hekemu min ehlîhî we hekemu min ehlîha. Taban darb gotiye darb geyr mubrih la yeksir we la yecrah mucerred texwîf. Yanî hinek selef-i salih dibêjin darê sêwakê îstimal dikirin. Yanî wek şolê tirsê. Fadrîbûhun piştre got fehekemu min ehlîhî we hekemu min ehlîha î yurîda îslahan yuweffiqillahu beynehuma. Çar xutwe beriya talaqê ne. Ema tu werê ji xutwa ewil tu bê taliq û tu bê tu berdaye ev ne ne yanî ne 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 sifetê zilama ne yanî. Ji ber ku wextê ku bil asl Xwedê Teala talaq asme kire destê zilam de ala esas zilam zilam e. Zilam bi eqlê xwe difikirê, umûra diqedirênê, ewaqibê tişta hene, divê xwe girtî bê, divê bêhnayî fere bê, divê tehemuliyayî hebê, mesûliyetê bifikirê, sibe divê ez yek dî bênim yan ew pîrek yan wek vê na mir naçhe wele ne naçhe wele sibe divê ez malek dî vekim wele sibe divê ez ka ez ê nefeqat û mehreke nû ez ê ji ku dê bênim. Veqa tişta diqedirênê heta ku telaqê werê ser zimanî ne. Divê di neqebîne yanî jin û mêr de tiştek heye yanî mesela ino ev pîreke henê di malê de ye û xizmeta te û zarokê te dike divê tu şukura wê bikê û tu bidê xuyakirin. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam men lem yeşkurîn nas lem yeşkurîllah yanî wextê ku tu şukura pîreka xwe nekê û tu dilê wê xweş nekê bi gotinekî xweş Xwarinek çêkir tu bê maşallah filan kesê destê te sax bê wallah xwarina te ji ya metamê xweştir e. Meselen te hatî malê te gulek jêr anîbê. Te te tişkî wilo te dilê xweş kir ev metlûb e. Xwedê dibêje weqûlû linnasî husna ji xelkê re gotinek xweş bêjin. Fe pîreka te û eqrebun nas ji te re ye. Yanî meqûl e tu wê mehrûm bikê ji gotina xweş. Fe qûlû linnasî husnen ev tiştê ha yanî el ewla bîha pîrek. Ya dî jî enî inu pîrek wê bixeltê yanî kes nîne mehsûm masûm ji xeletiyê. Fe wextê ku xeletî jî çêbûn gerek yanî tesamuh hebê yanî xed nezer hebê ne wela yanî inu bil unf ew bi dilmanî ez rabim mewdûekê îlac bikim ne. Carna mero xed nezer dike, carna mero yanî bi nesîhê mero wana şîret dike. Yanî bi islûbekî ku ji bo xatirê ew eleqet xira nebe ji bo xatirê tiştekî çûçik yanî. Wellahî carkê ez derbasî mewdûekî bûme, mewdûek yanî nû bû ku yanî hê nezewicîne. Yanî welakin xiradê xwe kirîne min mehra we birîbû ser du sê roja maye piştî du sê roja daweta. Xîlaf çêbû hatin pey min were wê hevdû berdin. Ez çûm xîlaf ser çi ye? Got wela wextê xurfitnon birine. Got got bûk dibêje bere xizane li vî dîwarî bê û ehlê wê wele zilam bê ne bere li vî dîwarê dî bê. Bisewrênin yanî. Sebebekî tafeh pîsik wellahî bû sebebê telaqê. Fe me'l esef yanî hinek hene yanî wilo umûra naqedirênin. Divê thîqet thîqa kamîl neqebîna we de hebe yanî neqebîna xaseten zilam wextê ku sîqet sîqeta pîrekayî pê hat fe yanî ev meselê xîrê û meselê yanî zan û şikûk û ev ne ev timam dirabin ev timam sebebê xîlafatan e û nexweşî ne di mala de fe wextê ku sîqet hebê Yanî mîsal ez ê bêjim mîsal. Ena neqebîna jin û mêr de êm ez bê gerek ev mobaylê ha gerek kelîmet sir nebê. Yanî zilam ez dibêjim te wextê ku kelîmet sir te ji mobayl re danî û pîreka te pê nizan bê mana tu tişten hene tu jê ditirsehê. Mana tu wê şikûk ne li cem pîreka te çêbikê febitalî sîqet wê Yani wê bihejê. Fe wilo wilo qiyas bike yani meselê heyatê yani mewqifek mir çêbû ez werim bi kul eryehiyê ez te ji pîreka xwe re got ji bo xatirê ewele meselen telîfonek ji te re hat yani wilo zannek li cem çêbû ez ê dilê wê xweş bikim yani wê itmainan bidimê de sîqa ji bo xatirê ew sîqet li cemê nehejê. Heya ji ji miwarê. Hijêkirinê jêr bide xuyakirin ji pîrekê re. Ji ber ku pîrek atîfî ye. Yanî bi gotinek xweş yanî diesirê. Dikarê bi gotinek xweş tu wê biqeneênê. Pêxember aleyhî selat weselam digote diya me Aîşe, digo Elhemdulillahî lezî rezeqenî hubbekî. Subhanallah. Pêxember digo yanî şukra Xwedê dikir digo ku hijêkirina te kiriye dilê min de. Fecarkê diya me Aîşe jêr gotiye men ehebbun nasî îleyke ya Resulullah? Qale Aîşe, diya me Aîşe, got we min we min el-rîcal? Qale ebûha, Ebû Bekir, ridwanullahî aleyhim. Fe yanî heta Şêx Umer Ebdulkafî Xwedê wî bihefzêne dibê dibê di vê rojê pênc cara weke pênc ferza tu bêje pîreka xwe ez hiş te dikim. Yanî gotina xweş jê bêje ez ji te hez dikim û ez e ji bo xatirê ew ulfet çêbibê, ew meweddet, ew mehebbet neqebîna we de çêbibê. Meselê xiyanet, meselê yanî elaqatê muharrem, em ne wek xerb in, mujtemeyê me mujtemeyekî muhafiz e, mujtemeyekî misilman e. Ev elaqatê ji derve û xaricî xaricê nîtaqê pîrek di heyata zilamê misilman de medûd in. Diya te ye, pîreka te ye, xweha te ye, keça te ye, xaltîka te ye, metka te ye. Ji xeyrî wilo elaqat ev ev hevala min e û ev hevala min ya şixul e û ev hevala min ya ser Facebookê ye û ev na keda. Fe ev xiyanat, ev îtîbar dibin xiyanat yanî. Fe Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Uffû te'uffû nîsâukum. Heger hûn hej xwe hebin wê pîrekê we jî hej xwe hebin. Fe ev elaqat û keda weke Îmamê Şafiî dibêje, dibê Uffû te'uffû nîsâukum fil mehremî we tecennebû mâ lâ yelîqû bi muslimî inne zîna deynun in aqradtehu kâne el-wefâ min ehlî beytike fe'lemî men yeznî yuzna bihî welew bi cîdarihî in kunte ya hâzâ lebîben fefhemî. Ev meseleyê wilo deyn in. Yanî weke carkî qisetek li dewletekî ecnebî çêbûye, dibê dibê xortekî ew gundê tê de xwest keçikekê ji xwe re bêne bizewce yanî. Fe wextê hat ji bavê xwe re got, bavî gotiye de got oha bi ser vê keçikê de neçe ev xweha te ye. Yanî bîmane çûye çûye cem diyayê eleqetekî muherem bi diyayê re çêkiriye. Piştî fetrekê yeke dî eciband nefsişî. Dîsa bavî gotiye de got ev xweha te ye. Cara sisiya kurik aciz bû çû cem diya xwe. Gotiye de Got, Ez diçim berê xwe didim kîja keçikê ez dixwazim ji xwe bêm, bavê min bêje wela ev xweha te ye. Diyayî gotiye de got her kurkê min hene. Tu kîjanê ji wa tê nê bêne ji ber ku ev jî ne bavê te ye. Yanî inu zîna deyna. Wextê ku yek bi yekê ye. Weke yanî ma heda ehsen min heda. Wextê ku zilam xiyanetê pîreka xwe dike hetmen wê xiyanet ji aliyê pîrekê jî wê derkeve. Çawa tu dixwazê Yanî hiqûqê hiqûqê xwe tu ji pîreka xwe dixwazê gerek tu jî wilo tu çawa ji pîreka yan tu ji xwe re dixwazê gerek tu wilo ji pîreka xwe re bixwazê. Fe yekî sehabî dibêje innî uhibbu en etezeyyene lî zewcetî kema uhibbu en tetezeyyene lî we hakeza. Yanî çi la yuminu ehedukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbuhu li nefsîhî. Dawiya xelekê û ji adaba heya ji we werê Berê pîrekê xwe, keçikê xwe bidine dîn, diyanet. Ji ber ku ew pîreka salih bê, wek Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, kenz e, xeyru ma yeknezul mer'e el mer'e salîhe. Û esasê zewacê bil esl, miqyasa zewacê di şerîetê de, Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, tunkehul mer'etu li erbe'in. Ji bo çar tişta zewac çêdibe. Li tunkehul mer'e li erbe'in, li maliha. ولجمالها ولمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ev her sêkê dî mal û û heseb û cemal eno mal têr e, heseb ji mal mal maleke mezin e û cemal ji bo cemalê welakin miqyasê heqîqî dîn e. Gotiye fazfer bizati dîn teribet yedak. Xwe ya xwediya dîn tu dê destê xwe ji vayê dî timama bişwê. Wellahî ku melîket cemal bê û bi te re yanî ji te re ne baş bê wellahî wê li ber çavê te wê reş bê. Ma men tezewece imra'aten li cemaliha ma zadahu Allah ma zadaha Allahu illa qubha wa men tezewece li ghinaha ma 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 zadaha Allahu illa faqra. Ma zadahu Allahu illa faqra wa hakaza. Feya heqîqî ino ser dîn bê û û û te berê bidê dîn dibê ya ku ji Xwedê bitirsê ew însanê ku ji Xwedê bitirsê jê netirsa pişta xwe bidiyê de jê piştrast ba wê înşaellah wê te bihefzênê wê te bikê seadetê de li dinyayê beriya axretê. Wilo em hatine dawiya xeleka xwe ya îro hûn bimên di xweşiyê de. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed nebiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sellem. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.